Mamosteyê gewre, serokê birêz, serokê newewî, Serok Cemîl Bayik cim'a dîsa derket û êrîşên xwe yê li ser PDK, êrîşên xwe li ser gelê Kurd, êrîşên li ser dewleta Iraqê dubare kir hişyariyê xwe, gefxwarinê xwe, çavsorkirina xwe mêro zend û benda badayî û ew gefa dixwe û tehdîda dişîne. Di hevpeyvîna dawî de li ku we dît bi Firat News re hişyariya dide. Yanî ez nizanim ez navê vê yani tiştekî wilo cuda ye ku me re kar bibêje yani li dijî malbata Berzanî, li dijî PDK'ê tiştekî nû tune ye. Me berê jî digot piştî ev çîrokê hilbijartina wê hema piçekî nîv serkeftinekî jî PKK bi dest bixe wê êrîşê xwe bi ser Kurda gurtir bike. Lê mesele berdewam e yanî êdî em hîn bûne şêwazên van daxuyaniyê han, van çavsorkirinê han, van derewê han ê ku birêz Cemîl Bayik belav dike. Çi dibêje manşeta vê hevpeyvîna hanê PDK dewleta Tirk teşwîq dike ku zextê li YNKê bike. PDK dixwaze dewleta Tirk zextê li YNKê bike. Ev manşet e. Helbet ev manşet yanî distê PKK li ser dilê PKK ku îhtîmal e YNK bişemite yanî dema ku gefa PKK dema gefa li dewleta Iraqê dixwe dema gefa ku li PDK dixwe helbet ev gefxwarinên hanê beşek jê ji ji YNKê re ye yanî dîwaro ji te re dibêjim bûkê tu fehm bike yanî bi vî mantiqê hanê PKK fişarê xwe sîgnalê xwe tiştê xwe dişîne ji ji YNKê re. Peymana ewlehî di navbera Iraqê wekî dewlet û dewleta Tirk wekî dewlet yanî yekî ku piçekî ji siyasetê fehm bike û yan jî piçekî wijdan pê re be. Wijdan û mejî ji ber ku gelek cara dibe ku hinek kes hene wijdanê wan heye bes aqil tune ku tişta ji hevdû derxînin atifî meselê dinerin û hinek jê aqilê wan heye mesela ji hevdû dertînin û fêm dikin û têk dikişin lê bêwext in wijdan tune. Ya ev ya ev yanî dibînin nas dikin ku PKK derewa dike. Nas dikin ku fêm dikin baş têgihiştine dîroka PKK, rojeva PKK çi ye, ev rêxistin çi dike lê newêrin biaxivin yanî yan jî berjewendiyê wan bi PKK re nahêle ku biaxivin. Evana kesên biaqilê bêmejî û bêexlaq in. Hinek jî hene feqîra welatparêz in, dilsoz in, dilpak in. Li gorî rewşa xwe ya derûnî, li gorî hestê xwe diçin. Aqil naşixulîn, heval şehîd û berxwedan û serhildan û xwîn dirije heval û şer heye û dijmin û gerek em rexna nekin û na PKK çawa tiştekî wilo bike û bi vî mantiqê hanê nêzîkî meselê dibin. Ev her du reng hene yanî. Îja yekî ku piçek wijdan û piçek me jî li cem wî hebe û li Cemîl Bayik guhdar bike helbet wê xwedî helwest be li hemberî van daxuyaniyê hanê, li hemberî van derew û bêbextiyê hanê. Cemîl Bayik diaxive dibêje ku PDK mîmarê vê peymana ewlehiyê yê di navbera dewleta Tirk de û di navbera Iraqê de. Ela me fêm kir têkiliyên PDK û dewleta Tirk xweş. Lê têkiliyên PDK û rejîma Iraqê yanî di xerabtirîn. qonaxê de ne. Çawa wilo wê karibe vê rola hanê PDK vê rola ku rabe dewleta Tirk û dewleta Iraqê bigîne hevdu û li hemberî PKK. Ev hostayiya hanê PDK ji kur aniye. Çênabe yanî rewş wilo dibêje ku çênabe. Adê diwa dewleta Iraqê ne bi hewceyî PDK yî ku xwe bigihîne dewleta Tirk. A sisiya dewleta Tirk ne bi hewceyî PDK yî ku xwe bigihîne dewleta Iraqê. Ev bêbextî û ev derew heta kengî ez nizanim. Yanî sibe Ercentîn û dewleta Tirk bigihîjin hev, ji xwe re di tîcareta çeqmaqa de peyman binivîsîn. Yan di tîcareta çixara, yan jî di tîcareta benîşta. Yan jî di tîcareta nizanim çi yanî meqeba ew ê ku solê ku dişînin ji PKK'ê re. Ew ê dewleta Tirk bêje ha PDK li dû ye. Eger Sri Lanka û dewleta Tirk bigihîjin hevdû wê na KDP KDP li dû vê mesela hanê ye. Ev têkilî û ev peymanên ku dewleta Tirk çêdibe, ekonomî bi, siyasî bi, eskerî bi, leşkerî bi, ewlehî bi, çi bi KDP ew li dû vê mesela hanê. Çawa wilo li hevdû tîne Birêz Cemîl Bayik û kesine jêr bêje hêdî hêdî rehet hûne yanî wilo jî nabe yanî heya vê derecê vir û derew nabe. Erê ja dibêje çi Birêz Cemîl Bayik ji xwe re herin Firat News bi Tirkî bi Erebî bi Kurdî ê ku bixwaze li van axaftinê hanê û biçekî wilo bi hûrbînî û bêhna fire binirxînin. Dibêje yanî li hemberî yanî planekî heyî xuya ye. Planekî Emerîkî jî li dû wê ye. Dewleta Tirk û hikûmeta Iraqê di hinek qonaxa de li hevkirine li dijî PKK tiştekî vî rengî hanê ew ê li dar keve. Ji ber ku hikûmeta Iraqê û Yekîtî Niştiman dost in. Ev enformasyon ev tişt digihîjin yanî YNK wekî casûs li cem PKK'ê dişixulin niha. Tiştên girêdayê dewletê, serweriya dewletê, peymanên bi dizî jî hebe digihîne YNK û Bafil Talabanî digihîne PKK. Lewma dema ku mero dixwîne vê vê van van daxuyaniyê xwaromaro û çavsorî û gefxwarin û tehdîtê de yanî mere tê digihîje rewşa ku PKK de çi yanî PKK di kîjan rewşê de çi dibêje? Dibê dewleta Tirk a qirker dixwaze bi îmzekirina gelek peymanan li gel Iraqê vê dewletê bike hevparê xwe yê şer li dijî PKK, pêwîst e Iraq bi vê planê nexape û nekeve nava lîstikeke wiha çepel. Ev hişyariyê dide Iraqê birêz Cemîl Bayik û têkiliyên Iraqê û dewleta Tirkî ne ji salê heşteyê de ne. 83, 84 wê çaxê peyman hat morkirin di navbera rejîma Sedam Husên û dewleta Tirk û min berê jî belgeyekî eşkere kiribû ku Apo di hevpeyvînekî xwe dema ku li Şamê bû bi rojnama El Heyat dibêje Apo îtîraf dike li xwe min kurtê serokê newewî serokê tewtewî dibêje têkiliyê me û rejîma Sedam Husên hene. Apo dibêje piştre belhin belge eşkere bûn û ev belge li cem Yekîtî Niştiman e û Celal Talbanî bi xwe Bi zimanê îngilîzî, bi zimanê kurdî vîdeo heye. Celal Talbanî dibêje têkiliyê PKK û rejîma Sedam Husên hene. Talibanî jî dibêje di salên notî 91ê û Apo di salên 98 de di meha yanî werî 98 de ji rojnameya El Heyat re dibêje têkiliyê PKK û Sedam Husên. Îja niha yanî têkilî têkiliyên dewleta Tirk û ê Iraqê derbarê van mijarê hanê kevn in. Yanî di salên 83 de. 84 peyman hatî morkirin û berdewam kirî yanî ev mesela hanê. Piştre Cemîl Bayik çi dibêje? Dibê dibêje yanî gerek dewleta Iraqê bi vê mesela hanê nexape. Eger na eger na dê ev gefxwarinê Cemîl Bayik eger dewleta Iraqê na serê xwe siyarê û divê peymana hanê dê berdewam bike û ew dewleta Tirk li hemberî PKK eger na Dê rewatiyê bide êrîşên dagirkeriyê yên dewleta Tirk û şeref û heysiyeta Iraqê dê derbeyeke mezin bixwe. Şeref û heysiyeta Iraqê bi Cemîl Bayik ketiye. Behsa şeref û heysiyeta Iraqê dike. Cemîl Bayik pir li ber şeref û heysiyeta dewleta Iraqê dikeve. Xewa wî nayê. Gepa nan bi devî nakeve. Qurta av venaxwe. Yanî Cemîl Bayik li ber şeref û heysiyeta dewleta Iraqê wê darbeyekî pir mezin bixwe. Şeref û heysiyeta Iraqê. Nabêje hebûna rêxistina wî di hundirê Iraqê de binpêkirina serweriya dewleta Iraqê ye. Cemîl Bayik nabêje hebûna wî li hundirê sînorê Iraqê de ev binpêkirina serweriyê ye. Şerê wî, şerê Cemîl Bayik bi dewleta Tirk re di hundirê Iraqê de ev jî ti şeref û heysiyet bi dewleta Iraqê re nahêle. Ew wek rêxistin yanî şeref û heysiyeta dewleta Iraqê dixe bin nigê xwe. Ji min hatiye behsa şeref û heysiyetê dike. Bavê şerefê, bavê heysiyetê. Cemîl Bayik. Cemîl Bayikê ku birîndarê xwe kuşt di 92 dwa de, fermana kuştina birîndarê xwe da û kir. Û ji min hatî behsa şeref û heysiyetê dike mêro. Behsa bi wî ketî şeref û heysiyeta dewleta Iraqê şeref û heysiyet li cem dewleta Iraqê maye. Ma Iraq bûye wîlayakî yan jî beşek ji Îranê. Ma şeref û heysiyet û serwerî maye. Cemîl Bayik ku têkiliyê wî bi Îranê re heye bere here Îranê îqna bike bêje fişara li ser Bexdayê bi çêkin ji bo ku bi dewleta Tirk re li dijî min nekevin nava hewldana. Eger karibe fermo bere ji deriyê stratîjî ê Iraqê derbasî vê mesela hanê bibe û karibe Tahranê îqna bike ku fişara li ser Bexdadê bike û ev plan neçe serî û ji mir behsa şeref û heysiyetê dike. Şeref û heysiyeta Iraqê a Heşda Şe'bî hebû dema êrîşî Kerkûk kir, wê çaxê dewleta Iraqê xwedî şeref û heysiyet li cem Cemîl Bayik, lê eger dewleta Iraqê rabe peymana bi bi dewleta Tirk mor bike wê çaxê şeref û heysiyeta Iraqê derbeyekî mezin dixwe. Cemîl Bayikê me, qerasê me. Piştre çi dibêje Cemîl Bayik? Dibêje PKK tu carî zerer nedaye berjewendiyên Iraqê û li dilê xwe bi xwe şewitîne. Her tim, her tim ava dîsa li vir jî tekez dibe. Her tim siyaseta dostanî û berjewendiyên hevbeş meşandiye. Kî PKK bi kî re? Bi Iraqê re. Siyaseta dostanî û berjewendiyên hevbeş meşandiye. Ji dema Sedam Husên û heta roja îro PKK ev mal e. Apo çî hava li ser zimanê Cemîl Bayikê we heval Cuma heval Cuma hava diaxive. Serokê wê Newewî her tim her tim ti carî ti carî PKK zerer û ziyanê nedaye berjewendiyên Iraqê her tim siyaseta dostanî û berjewendiyên hevbeş meşandiye lê Lê belê wisa xuya ye ku hin hevdîtinên dewleta Tirk a qirker. Li gel Iraqê rasterastî têkiliyên wan bi PKK re ye. Ha çi keşfekî mezin yanî kir. Bi taybet eger ew biryar ku propagandeya wê tê kirin ku encama encumena ewlehiya netewî ya Iraqê li ser PKK daye rast be hîna guman li cemî heye wê demê ji xwe li gefxwarinê birin wê demê ev biryar çiqas zererê bide PKK dê ewqas zererê bide berjewendiyên Iraqê. Baş e ava gefxwarin. PKK wê ra bi çi bike wê ji mir lûleya petrolê biteqîne û tişmiştê vî rengê hanê bike. Ê de bere bike. De bere bike ya vî tiştê hanê karmarê yani sabote û teror û meror wan tişmiştê hanê bi vî rengê hanê bere bike. Ez nizanim yanî bi çi şêwazî niha ez dema ku ez wilo van daxuyaniya hanê didim ber hev û ez dixwazim bersiv didim tenê ji bo pirs li cem cem apoçiye piçekî wilo heta ji min tê ez hewl didim piçekî mejiyê wan î felc bûyî mejiyê wan î ki ketiye wek tirka gotî buzdolab Ez dîsa wilo piçekî hema germahî tîna pirsê hezkirina pirsê di mejiyê wan de bilivînim. Yanî heta kengî ev ev ribenê hanê ev keriyê hanê di bin di bin derew û virê zengilê derew û virê Cemîl Bayik bimeşin. Çi dibêje destnîşan dike yanî dîsa diaxive û uja berê xwe dide PDK û êrîşî ser piştî dewleta Iraqê êrîşî li ser PDK dike divê PDK rola wekî dînamo yan jî hostayiya van têkiliyê hanê de dike têkiliyên navbera Iraqê û û dewleta Tirk çi dibêje dibê hemû gelê Kurd êdî wê rastiyê dizane ku PDK weke hevkarê dewleta Tirk a dagirker û qirker rêyeke pir xerab û nefretî daye ber xwe. Kî PDK? Kî diaxive Cemîl Bayik? Pêwîst e ku PDK bi zûtirîn dem ji vê rêyê vegere û poşman bibe. Erê û pêwîst e PDK sazî û bürokrasiya dewleta Iraqê ji bo dijatiya PKK bi kar neyne û hewl nede ku li ser navê dewleta Iraqê li dijî PKK biryareke biryaran wergire. Ev ev qaşo tu dibê qey PDK heqwasa xwedî rol û bandor li Bexdayê. Eger heqwasa xwedî rol û bandor bana li Bexdayê ma çi problem hebû? Wê PDK wê kêşe û problemê xwe yê bi Bexdayê re û kêşe û problemê Herêma Kurdistanê bi Bexdayê re wê wê çareser bikire. Lê tedî Cemîl Bayik wê virê xwe û derewê xwe berdewam bike reşkirin a PDK'ê û a Herêma Kurdistana Iraqê sorkirina gel li dijî PDK û li dijî malbata Berzanî û li dijî yanî statûya ku li wir heyî PKK bi çi şêwazî dixwaze xera bike, fel felç bike bi bahaneya ku ew tevgera azadiyê ye û vana jî alîkirê dewleta qirker a dagirker dewleta qirker û dagirker ku partiya PKK û hevalên wê di parlamentoya dewleta qirker û dagirker de ne. Di hilbijartinên dewleta qirker û dagirker de ne. Fînansekirin û pereyê xwe ji wê dewleta qirker û dagirker distînin û Cemîl ji mir şerê PDK'ê dike ji ber vê ji vê mesela hanê. Hevalê hevkarê dewleta qirker û dagirker ji xwe binin. Yanî di nava xiyanetê li hemberî hevalê xwe, li hemberî gelê Kurd, li hemberî tevgerê gelê Kurd di nava xiyanetê de wilo gevizî geviziye. Genî bûye, bêhn pê ketiye wilo tê xelkê dike xayin û xelkê dike ajan û dike. Berdewam dike û dibêje her wiha PDK wê fikrê û şêwirmendiyê dide dewleta Tirk ku eger YNK beşdar nebe şerê li dijî PKK encam encamên berçav nagire, nabe. Yani sibe Yekîtî Nîştiman tevlî vî şerê han bibe wê dîsa sûcê PDK'ê be. Sibe Bafil Talebanî li hemberî PKK'ê û helwestekî bide ya na ev ne Bafil Talebanî ev ne Yekîtî Nîştiman e. Ev zextên KDP ye. Ev qad Bafil Talebanî ji ku dibêje? Na. Bi vî mantiqê hanê dixwazin niha bihaneya ji Yekîtî Nîştiman jî re dibêje. Yan ji Yekîtî Nîştiman van enformasyonê hanê van helwestê hanê dide PKK ku ez mecbûr im yanî eger sibe ez tevlî şer bûm ez mecbûr im ji ber KDP fişara dike dewleta Tirk, dewleta Iraqê li hemberî me van helwestê hanê pêk tîne ez mecbûr im têkevim rewşekî bi vî rengê hanê. Dewleta Tirk a qirker a dagirker bi vî şêwazî ew dike. Her wiha yanî Cemîl Bayik behsa malbata Berzanî dike ku xêra vî welatî ew dixwin behsa Kurdistanê dike û milet feqîr e û hejar e û yanî bi vî êrîşî vê malbatê dike ji aliyê gendeliyê û ji aliyê yani ev rewşekî din e. Yani dibe ku hinek rexneyên ne rexneyên PKK ne rexneyên gelê Kurd û gendelî li hundirê Kurdistana Iraqê heye. Kes nika me berê jî rexne kirî û heta roja îro jî ez rexne li gendeliyê li hundirê Kurdistana Iraqê dikim. Tiştekî ne baş e, dibê têkoşîna li hemberî gendeliyê berdewam be û kesên gendel ê ku piştgirî didin PKK di nava medya PDK, di nava medya Kurdistanê, di nava siyaseta Kurdistanê ev kesên ku wekî casûs ji PKK re dişixulin dibê ew jî werin paqijkirin. Dibê ew jî herêm ji wan were paqijkirin. Ne yani ev jî beşekî ji vê gendeliya ku gerek were rakirin, were sizakirin û cezakirin. Êrişê xwe li ser PDK berdewam dike, dibêje bi gotinekî din PDK bi awayekî raste rast û ne raste rast yani derfet nahêle ha raste rast û ne rasterast beşdarî vî şerî bûye û hêza ku PDK li dijî wê şer dike ji bilî gerîlayên azadiya Kurdistan azadiya Kurdistanê çi halê çi ji bilî HPG û YPJ vî bi atîfe û bi hestên gelê Kurd. A PDK li dijî zarokê we ne ê di nava HPG û YPJ û YSTAR û MESTAR û ev tişmiştê PKK yê ku heyî. Bi vî hestê hanê gel li hemberî PDK sor dike. Û yanî Mantiqê Cemîl Bayik û mantiqê PKK di vî warê hanê de yenî pir mantiqekî wilo sexte û çewt. Ya ana gelê Kurd ê li Iraqê goran dibi, yekîtî dibi, rêxistinên din kêşe û problemên wan î civakî û ekonomî dikarin di nava xwe de munaqeşe bikin, li hev bikin, li hev bixin. Îdî Gotinekî xweş me bê me re kare bike. Gotinekî ne xweş me re neke li destê rêxistinekî li dijî rêxistinekî di hundirê Iraqê de. Di hundirê Iraqê de ew wekî PKK. Dîroka PKK tijeyî gelek cara geh li gel yekîtî li hemberî partî û ev piranî wilo bû yan jî car carna li gel partî li dijî yekîtî bi vî mentiqê hanê. Mentiqê. Yanî ti fitnê di navbera rêxistin û partiyên Kurda li wê derê çêbike. Ev rewşa hanê berdewam e û êrîşê li hemberî ne tenê PDK'ê li hemberî malbata Berzanî. Malbata Berzanî ku min berê behs kiriye di nava siyaseta Kurd û Kurdistanê de, di nava tevgera rizgariya netewî de çi qeyse mere rexne li vê malbatê bike lê mere keda wê nikare inkar bike. Nikare çavê xwe ji vê keda hanê bigire. Ev keda ku yanî qurbaniyê wê bi hezaran bi hezara di enfalê di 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 berî enfalê piştî enfalê. Ana tiştên vê dema dawî ez jî li dijim yanî bi rastî yanî ev nifşên vê dawiyê nifşên vê dawî ê salên ez çi bêjim ê salê du hezarî du hezarî û berjor ji ji nava Berzaniya evana ne wek Mesûd Berzanî ne evana ne wek Îdrîs Berzanî ne ne wek Mele Mistefayê Berzanî Yani ez ana ez dibînim carna vîdeo dibînim zarokê kak Nêçîr zarokê kak Mesrûr tu li wan binere tu li pasavanê wan tu li erebê wan tu dema derbasî molekî dibin ya dema derbasî restorantekî dibin jiyana xwe ya wilo wekî zarokê qirala ne wekî têkoşer ne wekî ne wekî kurdekî normal ku erê ez lawê Nêçîrvan Berzanî me bes ez kese xortekî normal im yanî wilo ev fexfexe û ev wilo bol bol ez derkevim pêşberî gel û raya giştî çi ye wela ez ji malbata Berzanî me ez nizam kurê Mistefa Nêçîrvan Barzanî me kurê Mesrûr Barzanî kurê Mesûd Barzanî nabe yanî dibê kak Mesûd kak Nêçîr kak Mesrûr hişyar bin ji vê mesela hanê. Çawa bavê wan wan perwerde kiriye li ser welatparêzî, li ser nefsa nizm, li ser tewadu'ê, li ser hezkirina welat, hezkirina civakê, hezkirina gel, dibê ew jî zarokê xwe li ser vê mesela hanê perwerde bikin yanî. Xelk dibînin ne wekî berê mesela veşartî ye. Çûn û liv û tevgera zarokê wan di li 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 Kurdistanê li derveyê Kurdistanê. Yani îdî îdî cihê rexneyê ye. Dema ku em rexne dikin wê ana Barzaniyê me yê Sûrî wê dîn bibin. Ev çi ye ev rexne dike û hîna apo çi ye û na û ev ya dev ji apo çi ya çi xêr birê min xêr e. Min çi gotiye? Yani em rexne ji mafê me ye. Dema em rexne li hin diyardeyên nehênî ne baş di nava Kurdistana Iraqê dikin ne ku em li dijî Kurdistana Iraqê ne. Dema ku em rexne li layên Mesrûr Berzanî li yan jî li kurê Mesrûr Berzanî ya kurê Nêçîrvan Berzanî dikin neyê ku em li dijî malbata Berzanî ne. Neyê wê wateya ku win li gorî xwe tewîl tefsîr dikin yanî û şirove dikin. Ev rexneyên ku em dikin eger li PDK be, eger li malbata Barzanî be, ne li malbata malbat wekî malbat, lê hin kesên ji vê malbatê. Dibê ji bîr nekin ku neviyê Mela Mistefayê Berzanî ku emrê xwe li şax û çiya qedand. Dibê vê mesela hanê ji bîr nekin yanî. Û dibê yanî yani li gorî me divê kak Mesûd, kak Nêçîr û kak Mesrûr pir hişyar bin. Ev nifşê ku sibe ev rêya hanê berdewam bike, perwerdekiriya perwerdekirina wan li ser exlaq û ked û rawiştên Mela Mistefayê Barzanî werin mezinkirin ne li ser yanî pir in yanî ser sosyal medya û Instagram vîdeo ji min re tên û li yanî ji xwe li wan binerin ema bere piçekî yek alîkariya Kak Mesûd bike û binerin neviyê wî çawa liv û tevgerê dikin li hundirê Kurdistanê li derveyê Kurdistanê wê çaxê wê binere ka ev hişyariyê ku ez dikim heya çi derece ji bo xatirê Kurd û Kurdistanê ye ji bo xatirê dîrok. û şan û rûmeta malbata Barzanî û PDK'ê. Ev tiştên ku ez dibêjim sibe yê yekî wekî Cemîl Bayik wê yanî û ev apoçî û xapoçiyên derdora wî sûde werdigirin ji vê rewşa gendeliyê. Lê ev deynin alîkî yanî cemaeta Cemîl Bayik ev 13 sal e 13 sal e Rojavayê Kurdistanê didoşe. Xwîn, petrol, gaz herin ji xwe li rewşa dewleta Cemîl Bayik a li Rojava çêkirî di çi halî de ye, di çi rewşî de ye. Cemîl Bayik behsa gendeliyê û behsa feqîrtiyê dike. Bere here ji xwe li halê partiya xwe û rêxistina xwe binerîne. Heqwase pere dikeve yanî mîzanî û budçeta vê rêxistina hanê ka çi li gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê vegeriyayî. Ji her ji xwe li gendelperestê xwe yê ku li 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 Rojava we wan kedî kirî we wan mezin kirî hûn tên hûn behsa xelkê dikin. Yanî ana hûn piçekî wilo paqij bana me gotana de xem nake. Xem nake, biaxivin, rexne bikin. Ne hûn di nava gendeliyê de fetisîne. Ji ne tenê gendelî, di nava ez çi bêjim di rewşekî jê genîtir, jê xerabtir tew tune yanî yanî divê divê mesela hanê de roja wê êrîşî PDK'ê bikin û êrîşî malbata Barzanî bikin û behsa çîrok mîrokên yanî hinek tiştên dibû ku armancê reşkirina gel û ku gel çavê xwe ji qebhet û kiryarên PKK'ê bigire û berê xwe bide PDK û malbata Barzanî û îxanet û ji ev vir û derew. Ji bo ku Cemîl Bayik êrîşên xwe li ser PDK'ê berdewam bike, behsa rewşa ekonomî dike, behsa rewşa civakî jî dike. Rewşa jinê, jin xwekuştina jina û tundrewiya li dijî jinê behsa vê dike. Ew behsa cînayet û komkujiyên li hemberî jinê di hundirê PKK'ê de nake. Behsa qurbaniyên jinê ê bin destê Cemîl Bayik ê li Qendîlê nake. Hemû jin dizanin yanî jinê di nava PKK'ê dizanin Cemîl Bayik têkilî bi kîr danî û bi çend kesar danî. Dizanin û Cemîl Bayik kî tesfiye kirî ji bo ku ev têkilî were veşartin. Ev naskiriye. Niha belkî Ebûbekir nikare biaxive li ser Cemîl Bayik ji ber ku deftera wî jî reş e. Ji aliyê têkiliya bi jina di hundirê PKK'ê re. Yanî di hundirê PKK'ê de rewşa li gorî agahiyê me rewşa Ebûbekir û Xelîl Ataş reş e. Wê çi were behsa Cemîl Bayik bike? Wê çi were behsa navê wî çi ye Duran Kalkan bike? Elî Heyder Qeytan jî ev mal bû. Yanî di nava serkirdaya PKK tune. Ev me yanî tu kes tune yî ku têkilî wî bi jina re çênebî. Ji Apo bigirin û di kî re derkevin. Yanî ji û di Murad Karayılan re derkevin. Tune tune mustehîl e. Di nava PKK'ê de prensîb ve ya. Di nava PKK'ê ji bo ku tu bibe komîta endamê komîta navendî dibê tu gelek teşqela bike. Li dijî hevalê xwe tu gelekî texrîbatê exlaqî bike û eskerî bike, tu hevalê xwe bikuje, tu gelek tiştên xerab bike ji bo ku tu bibe endamê komîteya navendî ya PKK'ê. Kesên saxlem û durist di nava PKK'ê de hemû hatin tesfiyekirin. Û di nav de jin. Ji min tê ji min behsa rewşa jinê li Başûrê Kurdistanê bike. Naxiv, naxiv. Ji bo Xwedê naxiv yanî. Hema tu behsa her tiştî dikî behsa rewşa jinê neke. Ji ber ku yanî xelk ne tenê wê li pirtûka Necdet Buldan ya li pirtûka Selîm Çirûkaya yan jî ev îfadeyên jinê ku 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 ji nav PKK'ê reviyane. Ku behsa Apo kirine, behsa Cemîl Bayik kirine, behsa Duran Kalkan, Elî Heyder Qeyder naaxif. Ji te re çêtir behsa jinê nekî yanî. Ji ber ku hûn di warê jinê de partiya jinê û azadiya jinê û nizam çi ev çîrok mîrok gehanê yanî tarîtirîn, genîtirîn rewş a jinê di nava PKK'ê de ye. Roj wê bê ev vîdeo, ev daxuyanî û wekî din jî wê bibin belge li hemberî rêxistina PKK. Ana yanî kilîseya PKK a Katolîk girtî ye. Girtî kes behs nayê bes çawa yanî ew sosret û qebhetên kilîseya Katolîk derdikeve di warê exlaqî de. Sal bi sal derdikevin. Tiştên kevin jî ê berî 50 salî, berî 100 salî, berî de hemû derdikevin. Wê tiştên genî û tarî ê kilîseya PKK jî roj wê bê eşkere bibin ji raya giştî. Di dawiya axaftina xwe de Cemîl Bayik bangawaziya bangawaziya me ji bo hemû gelê me û pêşengên siyaseta demokratîk, akademisyen, rewşenbîr û bi taybet bi taybet ji bo jin û ciwanan ew e. Çi ya bo bangawaziya te? Fermo ku maf û erkên demokratîk yanî ev hemû dide ber xwe ku li dijî li dijî kî derkeve bi taybet li dijî PDK ku yanî bi rastî kenê merotê yanî. Ku bi vî awayî de li dijî PDK'ê biborin. Li dijî PDK'ê ku di vî warî de hemû sînoran derbas kiriye. Cemîl Bayik bi serê te delalî û ku ez nadim nizanim çi yanî rêxistina te û te û serokê te yê newewî wez hemû sînora derbas kirî. Hemû sînoran derbas kirî yenê. Îja xweziya ji mala Xwedê re ev bangawaziya te ters be. Hemû rewşenbîr, ciwan û jin Êdî dem hatiye ku li hemberî te û li hemberî rêxistina te û li hemberî dîroka te û li hemberî rojeva te û serokê te yê newewî êdî xwedî rol û helwest bin. Ev erk e û ev maf. Baş e?